Derbarê pêşveçûnê nêzîkbûnê navbera rejîma Esed û Tirkiye de mêbenderiya mamoste Ehmedê Musê siyasetmedarê Kurd kiriye. Mamoste Ehmed dem baş beriya hemû tiştekî ez ê ji şert û mercên rejîma Esed dest pê bikim ku serokê wê Beşar el-Esed tekez kiriye dibêje heta ku nêzîkbûn çêbê û peywendiyên wan bi Tirkiye re vegerin pêwîst e Tirkiye dawiyê bi dagirkeriyê nava xaka Sûriyê de bîne wate ew deverên ku Tirkiye lê ye kontrol kirin divê jê derkeve ya dijî piştevaniya terorê neke. Binerîna te Tirkiye wê va mercan razî bibe yan jî bes rejîma Esed ji bo ragihandinê va merca dibêje? Di pêşê de êvara te û guhdarê te û tema şevanê te xêr û xweşî bin. Tiştê bûyerê dibin li ser ragihandinê em tev di guhdar dikin û şert û mercên Esed wê bi cî bê ya na. Bê Esed ne di wê devera xurdey dikare bi şert û merca li ser Tirka ferz bike. Heger gi şert û mercên hebin li ser Tirkiya bên ferzkirin wê şert û mercê Rûsa bin. Ji ber ku ew û Rûsa li hevdû kirine pêşî ku derbas bin Idlibê û dû Idlibê ev deverên yanî gund û bajar û bajarokê gi Tirkiya diketênê devera devera ku yanî bêtir em ê bê pêşî Efrînê dû di Serêkaniyê bes heya berî bigê Serêkaniyê ew rêkeftinê neqaba Tirkiya û û Rûsa di çêbûne gi tê derbas bi orta Sûriyeyê dê cê devera Sunne. Türk jî di baweriya min di devera ginigê wa ketiyê dê ew kêmî 100 salî ji wir dernakevin. Heger ku 100 salî derkevin yan heger ku Tirkiye ji Rûsa bitirse ku bibe şert neqeba wa di îca taban Tirkiye 11 neqla di dîrokê de di şera de bi Rûsya xesirî wê çaxê wê kare bi şert û mercê wê bicîbîn. Lê ji kêr lazim e ev şert û mercê hanî Baş e mamoste mamoste Ehmed berî ku te ji kî re lazim e şert û merce dixwazim bizanibim ew şert û mercên Rûsya çi ne ji ber te got rejîma Esed nikare şert û merca ferz bike ne di wî cihê bihêz de ye Tirkiye wê şert û mercên Rûsya qebûl bike ew şert û merc çi ne? Berî ez bawerim berî nêzî 15 roja dî ser ekranê televîzyonê derketim me eynî vê şîrove kir ez carek din bêjim. Li wextê ku tu veger Rûsya tu li karê Rûsa bine di hundirê Sûrî tu çi dikî? Yanî pêşî ji te re ew şoreşvan, ew şorişgêr, ew murtezeq, ew ew nizam bê çawa ji te re bi teyarê xwe ew safî kirin. Ew li Helebê û li Humsê û li dora Şamê ji te rêş kirin û bi Tirkiye re îtîfaq bû got tu qeysî dilketiyê Sunne yî, tu hiş Sunne dikî kerem bike vay me ji te re Sunne şandin û bere li cem te bin. Îro ew Sunnê Sûrî li Tirkî bûne bela ne? Tirk jî bi qiyada Erdogan dixwaze ku desthilatdariyê bike wê wa vegerîne. Aha şert û mercê Rûsa çi ye? Em ê ji te re wa vegerîne û pere jî ji te lazim be em ê bi te din Erdogan da ku tu mustemir bi yên berdewamiya desthilatdariya te bi û ser çava lê ev qa xelkê ku vedigerin jî em ê ê ku çek û sîlahê wana tê ji me riyê wa kur bike û ez ê wa bikim firqak eskerî wek firqa a nemire pênc di bin emrê Rûsa de ne. Yanî Rûs çi dike? Rûs emeliyen Sûrî difetitîne, baltê li Sûrî dixin. Ew firqa eskerî a di bin emrê Rûsa de heyvanê emrê xwe ji nîzamê Sûrî nastîne. Baş e salek pênc deh giwilo bimîne ew di jiyana xwe de nema li Sûrî vedigerine. Ava nih jî gi nêta xwe lê xera kiriye Rûs wilo bike bi şert û mercên bi Tirkar qabil e gi wa xelkê vegeriyanin nexasim ew ê xelkên çekdar gi rabin firqak eskerî nû ji wa çêkin bikin nemire heft neh nizanim bê wê çi navîn wa bikin lê wê Lê wê çilo bin wê di bin baskê Rûsa de bin ne di bin baskê rejîmê lê hêdî hêdî dibi bi sala rejîm vegerin ne bi rehetî lê ev fî hal fî hal em ê vê bêjin. Mamoste Ehmed vê derê yanî gelek gotegot an ku pêşveçûn rojekê dibêje nêzîkbûn nêzîk bûye civîn ser asta serokatiyê werine lidarxistin ser asta wezareta wezîrên derve herçende ser asta wezîrên berevaniyê hate lidarxistin Demek hatiye destnîşankirin careke din ji bo civîna li ser asta wezarî. Nerîna te ev pêşveçûnên vê nêzîkbûnê heta çi demekê wê dirêj bûn yanî demeke destnîşankirî heye ku nêzîkbûn dirust be yan jî berev astanbûnê ve diçe? Yanî ana me min pêşiyê digot min got fêda kê tê de heye ke ev rêkeftin here serî û a kê tê tune. Êk zû digê ba rejîma Beşar û dibê ev rêkeftin ne ji armancê te re yî û ne ji Sûrî re baş e weke Îranê ne. Ji wextê ku ev rêkeftin çêbû û wextê ku erdê Sûrî gişt vegeriya desthilatdariya Sûrî. Baş e, çi şoxlê wê çaxê Tirkiye û Îran û Rûsya û Amerîka li cem me hey tev wana jî pkk. Yanî karê wana û Hizballah ka û Heşd Şe'bî. Yanî kes ji van namîne ser erdê Sûrî. Ma bi dilê vayî mana hev qey sexek nêzîka 30-40 hezar însanê Îranî li ser erda Sûrî hatî kuştin. Ne bi rehetî wê derkeve. Gi sed Amerîka û Rûsya bêjî bi rehetî dernakeve. Serê 12 sala Îsraîl li Îranê dixe ser erdê Sûrî ji bo ku wê hema bê nêzî 100 kîlometre dûr keve Îran dûr nakeve. Ji ber her du jî yanî çi Îsraîl çi Tirkiye û çi Îran ev welatin tewessuî ne û dixwazin ku fire bibin. Wê Îran derkeve na, wê Tirkiye derkeve na, Amerîka kî wê li jêr bê derkev ji xwe ew ma Rûs berê bi îtîfaqa hatin. Yanî ev rêkeftin mesîrê wê na heger ge here serî jî di salê dirêj jî lê wek berî anha mişter got wê wê gi vegerin jî û ji bo ge Erdogan binecihîn. Ev siyaset jî dibe ku Îsraîl û Amerîka resimandî divê Erdogan bimîne. Erdogan bimîne çima? Ji ber ku ew camêr ana qiyada sunne dike di alemê xwe kiriye Umer bin Xettab. Xaminî jî xwe kiriye Elî bin Ebî Talib divê şerê sunne û şîa berdewam be. Em nizanin bê muxetetê Erdogan çi yê bi dû. Vê yanî pirsek tê holê. Ev hemû nêzîkbûn pêşiya çavê Amerîka tê kirin yanî helwêsta Amerîkaya ku dayî bi nerîna te yanî Helwêsteke rêgir e ji vê nêzîkbûnê re yan jî rêxweşker e ji wê nêzîkbûna Tirkiye û rejîma Esed? Ez ez ne bawerim ez ne bawerim gi gi bi dilê Amerîkayê gi wana li hev dû bînin ne berî anha berî deqakê min şîrove kir heger gi ev li hev hatin bê ê şer namîne li Sûrî ne dimîne devera Kurdî devera Rojavayê Kurdistanê gi Amerîka lê wê çaxê wê bê heyra heme va Îran derket Tirkî derket Rûsya çû ma tu divê tu jî here tev PKK. Bê ê wê Amerîka qebûl bike na Amerîkî dixwazin berdewamiya şer ji Amerîkiya jî tê xwestin û bi şer li Sûrî berdewam be. Ji ber vê hawî tu dibîne gi raji darka dixe ber ber dûlabê vê rêkeftina hanê. Geh ji vî dibê ez qebûl nakim. Geh dibê ê te te çûyî danûstendin bi bi awar kiriye ez ê yani tu tu şav min ket. Geh wilo yani ev ka tiştê Amerîka dixwaze û divê bibêjî. Yani seyidet alem me bivê me nevê ev rêkeftin ge her serî jî divê şer her serî divê şer betal nebe. Lê wê çilo her serî ji ji Tirkiye tê xwestin bê bi çi hawî ma be heger Rûs belkî di bin masê de îca wilo di îtîfaqatê îstixbaratî ya tu dî îstixbaratê dinyê hevdû dibînin. Eno heyra li wê Erdogan bimîne reîs. Ana yekî din bê yekî meselen wetenî be îşî wî ne ji derdora wî hurûbê sine û şîa tune be ka îca çi fêda Amerîkayê. Spas ji bo siyasetmedarê Kurd Ehmedê Musê ku tu min re bûyî gelek spas.